هەلبەت لە گۆڕە تەڤایە شرۆڤەکاران مەبەستە ئەردۆگان ji pêşxistina demê hilbijatinan ew e ku partiyên rekaberên wî têra xwe dem û têra xwe delî ve nebin ji bo amadekariyên wan hilbijatinan. Ji bo şirovekirinên zêdetir em ê mêvandariya rojnamevan Kemal Afçî li Enkerê bikin. Birîz Kemal gelkî spas ji bo demê we yanî pisyara yekî ew e çima Erdogan dixwaze di vî demî de hilbijatin werin pêşxistin. Biryar bu kul Tirkiye hilbijartin dema xwe de anko 18 Hezranê bahata kirin lê wisa xuya ku menûçeyê da dît hikûmet dixwaze hilbijartinê mêyekî an jî mêh û nîv pêş ve bixe. Heta niha muxalefeta Tirkiye daxwaza hilbijartina pêşwext dikir. Erdogan li dijî wan derdiket û digot na hilbijartin di dema xwe da bê kirin. Niha Erdogan ve helbesta xwe guherand. Li gorî min du sedemên vê yekê hene yek ji wan rewşa aboriye. Rewş aboriya Tirkiye di demekî daye ku di krîzê da ye. Xizanî zêde bûye, bêkarî zêde bûye, rêjeya enflasyonê zêdetirî sêdî sed e. Destpêka vê salê da Erdogan bi Tirkî dibêjin askarî ücret anko mûçeya herî kêm zêde kir. Mûçeya karmendan, mûçeya malnişinan zêde kir. Lê ladê din enflasyon gelekî bilinde û ji ber wê jî çend mehan da ev zam bandora xwe ûnda dike. Ji ber wê Erdogan dixwaze hilbijartinê pêş ve bigire. Sedema duyêmin jî ew ê ku niqaşên li ser namzetiya Erdoganê. Li gorî makazegona Tirkiye kesekî dikare tenê du caran bibe serokkomar. Erdogan du caran jî bûye serokkomar. İstisnaya vê yekê tenê yek istisna heye ew jî hilbijartina pêşwextê. Lê nas dibe ku eger ku biryara hilbijartina pêşwext parlamento bigire wê deme Erdogan dikare bibe namzet. Yani eger hat li wextê xwe bên kirin li Xizîranê de wî demî Erdogan nabe xwe namzet bike? Yani tu wasa dibêjî? Li gorî makazegonê nikare bibe. Lê eger ku hilbijartin di dema xwe de bibe jî Erdogan dibe ez dibim namzet. Biryara vê yekê jî desteya hilbijartina desteya bilind hilbijartinê dide. Endamên vê desteyê jî ji aliyê hikûmetê ve hatine tayin kirin. Di bandora hikûmetê ranê. Ji ber wê jî Erdogan çi bixwaze ev destê jî daxwaza Erdogan bicî. Ka Kemal diyare mesela Maga Zagonî kakil û kilîla guhartina li Tirkiye niha jî di raporta me de eger te berê xwe da bê ku pêşniyazek tîkirin taybet jî ev pirs dikeve meclisê û li ser mesela dersoka xaniman dersokê li serê xwe kin serê xwe nekin yani dibe meselek siyasî. Ez dixwaz bizanim niha ev pêngav heye wê çendê xizmeta Erdogan bike ku carek dî di gerek diya serokatî da bê hilbijartin. Niha li pêşî Erdogan tenê rêyekê eger ku bibe serokkomar namzet bibe namzet ev jî divê biryara hilbijartina pêşxwest divê parlamento bigire. Ji ber wê jî pêwîstî bi 306 tengan heye. Hejmara parlamenter AKP û MHP ji bo vê yekê têrê nakin. Hejmara wan 335 divê partiyekî opozisyonê jî piştgirî bide. Wan dê partiyên opozisyonê jî li dijî vê yekê derdikevin. Erdogan dibêje ku di sala 2017 da sistema Tirkiye hatiye guherandin. Tirkiye ji sistema parlamenterî derbasî sistema serokkomariyê bûye. Divê sistema nû da jî Erdogan tenê carekî bûye serokkomarî. Yani serdema nû di sistema berê dabû. Divê sistemê de tenê carekî bûye serokkomar û mafê Erdogan heye ku bibe namzet. Lê opozisyon jî li dijî vê yekê derdikeve. Hukuknas jî li dijî vê yekê derdikevin. Li gel hemû bertekan wisa xuya ye ku Erdogan dê bibe namzet biryara vê yekê jî wekî got desteya bilinda hilbijartinê dide. Kekî Kemal em berteka opozisyonê dibînin. Di jatiya opozisyonê ji AK Partî re û ji Erdogan re di hemû layan û hemû pêngavên wî de em dibînin. Lê diyara ew neyekgirtîne ji bo mesela pirsên xwe stratejîk. Bo mesela hilbijartina, bo mesela namzedekî ji bo tevaya wan ku bikeve hilbijartina li dijî Erdogan. Ma ev ne rastiye û ne pitir ev qazanca Erdogan de ye.
هەگەر هەتانەها وان بڕیارین استراتیجی نەدابن. بله بله yani hetana gelek çar hatın baher civin li darxistin lê hinci namzet xwe diyar nekirine gelekî rehne jê heye ji ber vê yekê roja pênşemê endamên îtifaka millet de werin gel hev serokê wan partiyan de bicivin di wê civînê da biryarê ku êdî biryara namzetê jê êdî biaxivin û meha sibatê jî ev de namzetê xwe diyar bikin navê serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu derdikeve pêş partiya İYİ li dijî namzetiya Kılıçdaroğlu derdikeve lê endamên İttifaka Millet piştgirî didin Kılıçdaroğlu wisa xuyayê ku meha pêşiya me heta nava ortaya meha sibatê اتفاق ملت شي نامزد خو ديار بكن كي كمان دخواز الدعوي بسيارة مثلا قفن أردوغان جبوكو بوشتا ناف عرضي سوريا دو إريشي بكال هاري من كلام تايبت جي دبيجن جي باري هالبجاتنا ويتشتكالكي وصابك جبوكو أفجي خزمة تعوي مثلا هالبجاتنا بكا لي قالوا بشتي سردانا وزير الدرفة جت أمريكا را وزير درفة أمريكا تركيا جي أمريكا را اف بحث شاتي كرن يعني هر لسروي عاستي بحث كرن يعني جي اف بحث خاف بويا صزد بويا demek ki beri Erdoğan gotu bu eme operasyonu ki lidiji Suriye eme lidar bakın lidiji PKK PYD le hem Amerika hem Rusya lidiji ve biryare derketin jiber ve Türkiye başka vabıt yani evdi Rojava'da geleki paş ve çüye yani ihtimalına daim ku beriya hılbjartını operasyonu ki Türkiye dar bakın naha Türkiye'de fazla bu esadra bakıbe beybendiğin xwe disa normal كي كمان قال كي سباس دميمه بترنا دما روجنا مفان كمال افشي جا انكري بمرابو سباس